Meşa HDP'ê ya bi navê Li Dijî Derbeyê Meşa Demokrasiyê ku di 15 Hezîranê de ji Colemêrg û Edirneyê dabû destpêkirin, di 20 Hezîranê de li Enqereya paytexta Tirkiyê li parkeke nêzî parlamentoyê bi eşkerekirina deklarasyonekî bi dawî hat. Hevserokên HDP'ê Pervîn Buldan û Mîthat Sancar dan xuyakirin ku ew di esasê xwe de ji bo siyaseta demokratîk û çareseriya pirsa Kurdî meşiyane. Her wiha hevserokên HDP'ê bang li hikûmetê kirin ku ew dawî li şer û operasyonan bîne û ji bo çareseriya pirsa Kurd jî dest bi diyalog û muzakereyan bike. Parlamenter û rêveberên HDP'ê jî didin zanîn ku bi vê meşê armanca wan a sereke li dij derketina hemû neheqî û şaşiyên li Tirkiye û Bakur e û her wiha ew ji bo çareseriya pirsa Kurd û aştiyeke mayînde jî vê meşa demokrasiyê birine serî. Daxwaziya gel çi bit? Îro em bêjîş mesela Kurd, Kurdistan bê çareserkirin, mesela em bêjî kar, bêkarî, em bêjî belengazî, bêedaletî, pêşberî va hemî em bêjî kiryarên pêşberî hiqûqê, pêşberî demokrasiyê, pêşberî ev kiryarên em bêjî bi qirêj yên qeyûma yê ku em bêjî derveyî hiqûqê çi kiryar hebit îro HDP encamnama xwe de jev bûn. Pêşberî va em ê têk de, em ê dest bidin dest hev tekoşîna xwe berdewam bikin. Hatina berhevdû me pêk haniye, ji vir şûnda Kurdistanekî çawa? Hukûkekî nav partî û rêxistinê me û rêxistin û gelan, civakê, bawermendiyan em ê modelekî çawa ava bikin? Îro em dizanin ku pirikî model têk çûne. Bi rastî gelê Bakur HDP'ê dinasin. Hem lê xwedî derdikevin hem jî di ser HDP'ê re dixwazin meqsed û miradê xwe bi cî bînin. Derdê Kurda çi ye li Bakurê Kurdistanê? Yek azadiya nasnameya wan e, ya din jî demokrasî ye ku di nava aşîtiyê de bijîn, di nava rûmetê de bijîn û li ser çand û kultura xwe bijîn. Ji ber wî yekê hem ji HDP'ê dixwaze hem jî lê xwedî derdikeve da ku karibe wî bike meriyetê. Elbette kî hêla siyaseta rojane de jî xwe di HDP'ê de îfade dike. Ziman. Hevserokên HDP'ya ku bi mebesta li dij derketina qeyûman û hilweşandina di parlamenteran biryara meşê dabû, destnîşan dikin ku wê meşa wan a bo demokrasiyê her berdewam be û her wiha biryar e HDP heta yekê Îlonê Roja Aştiya Cîhanî li bajarên Tirkiye û Bakur hin rêze çalakî û bernameyan li dar bixe. Omer Sönmez, Kurdistan 24, Enqere.